Belê ez ê niha ji we re bi berferehî behsa Rêveberiya Xweser bikim ya jî Rêveberiya Xweser ji çend navçeyan jî çend herêman pêk tê, berê çawa bû, piştî ku ew biryar were standin wê çawa be. Hevserokê Encûmena Giştî ya Rêveberiya Xweser Ferîd Atî dibêje, dibêje li gorî girêbesta civakî ya nû êdî heft herêmên Rêveberiya Xweser hene. Yanî Rêveberiya Xweser dibêjim ji ber ku Rojavayê Kurdistanê beşekî ji Rêveberiya Xweser e. Rêveberiya Xweser bakurê Rojhilatê Sûriyê hemû dikeve nava Rêveberiya Xweser yan jî dikeve nava sînorê Rêveberiya Xweser. Herêma mezin li Rojavayê Kurdistanê herêma Cizîrê ye. Paytexta wê jî yan jî bajarê wê herî mezin jî ku der e? Hesekê ye. Mebest ji parêzgeha Hesekê jî ku der e? Çend bajar û bajarokên Hesekê hene yên ku bêhtir têne naskirin yan jî yên ku bêhtir mezin in ji we re tînin ser ekranê. Meselen bajarê herî mezin ji parêzgeha Hesekê Qamişlo ye, Amûdê tê, Serê Kanî tê niha di bin destê çekdaran û Tirkiyê de ye, her wiha Til Temir e, Hesekê bi xwe ye yanî bajarê Hesekê ye, Dirbêsiyê û ev vana hemû ku der in? Herêma Cizîrê ne ku weke Hesekê tê naskirin. Herêmeke din jî heye jê re dibêjin Herêma Fûrat. Herêma duyemîn Herêma Fûrat e. Herêma Fûrat jî hûn dibînin ji Kobanê, Girê Spî û ev hemû di herême yanî Kobanê û Girê Spî evana nav lê dikin Herêma Fûrat. Bajarê mezin jî ye Herêma Fûrat jî ku der e? Kobanê ye. Kobanê hûn dizanin li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Ev Girê Spî ye. Girê Spî jî ew jî weke serê kanê di bin destê çekdaran û di bin destê Tirkiyê de ye yanî. Herêmeke din jî heye, herêma Efrînê ye. Binêrin, Rojavayê Kurdistanê sê herêm in. Herêma Hesekê min ji we re got, herêma Kobanê min ji we re got yan jî Furat nav lê dikin û herêma Efrînê heye. Herêma Efrînê jî ji bajarê Efrînê û nahiyeyên din yên girêdayî Efrînê pêk tê. Çend nahiyeyên Efrînê hene, tevî bajar bi xwe heft nahiye ne, Efrîn e, Raco ye, Bilbil e, Cindirês e, Şêrewa ye û Mabeta ye. Hûn wê dibînin Efrîn jî weke Serêkanî û Girê Spî di bin destê Tirkiyê û çekdaran de ye. Herêmeke din heye. Ku der e? Herêma Reqayê heye. Herêma Reqa jî ji bajarê Reqa, ji bajarokê Eyn Îsa pêk tê. Ew jî di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye. Her wiha herêma Tabqayê heye. Tabqa li ku derê? Tabqa li rojavayê Reqa ye û bajarê Tabqa bi xwe jî di nav de ye. Herêmeke din jî heye Rêveberiya Xweser birêve dibe, îdare dike. Herêma Munbicê ye. Munbic bi xwe li bakurê rojhilatê Helebê ye û bajarê Munbicê di nava wê herêmê de ye. Yanî herêmeke din jî heye ku van rojan şer di navbera HSD û grûpên çekdar de derdikeve, herêma Dêrezorê ye. Herêma Dêrezorê ji ku pêk tê? Ji bajarê Dêrezorê pêk tê, yanî bajar bi xwe, her wiha ji Meyadîn pêk tê û ji Bû Kemal pêk tê, yan jî hinek nav lê dikin Ebû Kemal. Ebû Kemal jî li ser sînorê Iraqê ye. Li alê Iraqê jê re dibêjin El Qaim. Ev bû Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser. Em ê li ser vê mijarê gelekî dirêj dirêj biaxivin bêguman.